Jê re tê ez ê biçim. Qamîşlo Muhsin Tahir endamê Polîtbüroya PDKS'ê bi min re ye. Kek Muhsin bi xêr hatî. Pirsgirêk derbas bû, xweş derbas bû. Her tişt selamet bû bawer dikim û asayîşê hemû tişt baş kir û ala Kurdistanê çêkirin û logo çêkir û û HSD jî soz da ku ew kesên ku van kiryaran rabûne wê werin girtin, wê muhasebe kirin. Dixwazim behsa diyaloga aliyên kurdî kurdî bikim ku di di daxuyaniya partiya we PDKS'ê de hatiye. Armanca we ya stratejîk hûn dibêjin serxistina diyalogê ye. Dixwazim bizanibim diyalog û danûstandinên di navbera we û aliyê din de di çi qonaxê de ye? Belê spas Dilbixwîn, spas Rûdaw. Ji xwe ew bûyer bi rastî cihê şermezariyê ye. Ew tiştê bûyîn qet xizmeta yekrêzî û yekîtiya tevgera siyasî nakin. Em bînin ew tiştê bûyîn û ew gavê hatine avêtin jî em wê jî bibêjin Em bêjin cihê yanî cihê rehetî ye lê bi gumana min ne ne bes in. Yanî ew kesê ev kar kirîn divê bên muhasebekirin ne wek her car tenê bê gotin em ê muhasebe bikin em ê wa lê yanî winda herê. Yanî hêviya me ew e ew gavê bûyîn istikmal bibin bi ceddî muhaseba va kesê xirabiyê dikin ku careka dî dubare nabin. Ji xwe em pirsa te giring e. Em wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye em bînin yekrêziya tevgera siyasî bi digel Encumena Neştîmanî Kurdî de em dibînin ev armancekî stratejîk e ji me re. Û em vê jî dixwînin em dizanin nehezê yekrêziya tevgera siyasî Kurdî gelek in. Gelek alî jî hene, aliyê navxweyî hene, aliyê herêmî hene wê ev problem werin pêşiya me, belkî ev ne problema ew pêşî bê û belkî ne ya dawî jî bê. Lê em jî dibînin ev armanca me ya stratejîk e, em ti cara ji tevgera siyasî, em wek yekrêziya siyasî Em ji aliyê xwe de em dûr nakevin, em ê berdewam bin di vê yekrêziyê de û em ê xweşik jî bixwînin ev karê dibin ev aliyê ku va kara dikin em dizanin ku ew ne hezê yekrêziya tevgera siyasî ne yekîtiya kurdî ne. Em ti cara meramê wa bi cî naynin. Baş e. Ji ber ku em dizanin yekrêzî û yekhelwestiya miletê me, tevgera wî ya siyasî di qonaxa bê de tiştekî mesîrî ye, divê em berdewam kar û barê jê re bikin ta em bikin encamê yekrêzî û yekîtiyê. Kurd jî wê yekê dixwazin. Yanî hem daxuyaniya we hem jî daxuyaniyên aliyên HSDê dilê Kurdan rehet kir bi rastî. Lê behsa we yekê tê kirin ku lihevkirinek Destpêkê di derbarê avakirina lêvegereke siyasî de pêk hatiye di navbera we de. Li gor rêkeftina Duhokê yanî li ser bingeha rêkeftina Duhokê niha dixwazim 100% piştrast bim we lêvegereke siyasî di navbera xwe de ava kir yan na û divê 100% çiqas enekesê yanî çi gihîştiye ku derê ew mesela lêvegera siyasî? Belê eger min pirs deng gelkî kêm e lê ez dibêjim eger pirs ew bê ji bo Pirsa min zanî çi ye ji bo ku ez pirsê kek kek Muhsin. Yanî diyalog heye de em gavên me tê de avêtine. Dixwazim zanî çawa ew em agadar in ku we hinek gav avêtin di warê siyasî de we lev kir baş e lê xeberên ku li ber destê me hene dibêjin we Lêvegereke siyasî ava kiriye, hejmarek we destnîşan kirine. Dixwazim bizanim ew lêvegerek siyasî hatiye avakirin di navbera we de çend kes in, çend ji aliyê wan e û çend ji aliyê din in? Belê ji xwe ew rêveberî ew hê diyalogê de em nikarin bêjin wela bi dawî bûwe, guftogo li ser dibê bi rastî hinek pirsgirêk hene. Ê em bi hêvî ne dema nêzîk ew mesele çareser bibin. Lê em jî dizanin tun em neçar in divê em vê jî zanibin her du alî jî. Ji bo pêkanîna yekrêziya tevgera siyasî di vê qonaxa bê de lê ez tekez dikim ew rêveberî bi temamî nehatiye erêkirin, hinek pirsgirêk hene. Çi ne kek Muhsin? Demekî nêzîk de ew pirsgirêk ji meydanê rabin û em întîqal bibin qonaxa duwemîn ji. Dixwazim wê biborîne ji ber ku ez te qut dikim. Niha çi pirsgirêk hene? Niha çi merhelê de ye kek Muhsin? Pirsgirêk çi ne? Belê, belê ji xwe ew wek ew proje proja me heye û ya wa heye li ser vê mijarê tevlîhev dibin û xalê cuda cuda tên dîtin û li ser wa xalê cuda em hewl didin ku wa xalê ku em dûrbûn tê de heye bi alîkariya Şanda Amerîkî em wa xala nêzîkê hev bikin û li ser erê bikin. Em dikarin bêjin piraniya merceiyê erê bûwe lê hinek xal mane ew jî hêviya me ew e ku ew xal jî herin serî dema bê de. Wek hûn dizanin jî yanî ev mesele diyalog berdewam e. Û em geşbînin jî ku ev diyalog bi serî bibe. Lê em nikarin bêjin heta îro meselenê lojistî hene, meselenê xalnê hûrehûr hene. Hê guftogo li ser dibin lê ne xalnê mustehîl in. Ew jî wê bi serî bibê. Bi gumana min em ê derbasî qonaxekî dî bibin. Baş e. Min yanî bersiveke bi dilê xwe bi rastî ji te wernegirt. Heqê tê tu naxwazî Bersivê bi dilê me bidî, dixwazî dîplomatîk wan bersivan bidî. Min xwest bizanibim lêvegera siyasî we ava kiriye yan na, eger hatibe avakirin çend kes tê de cih digirin, çend ji aliyê we ne, çend ji aliyê din in. Dixwazî bersiva vê bidî yan na, eger naxwazî bersiva wê bidî ez ê derbasî pirseke din bibim. Rast e, lêvegera siyasî wek me anî ziman gavnê baş tê de hatine avakirin, ava gavnê baş tê de hatine meşandin. Ez dîsa tekez dikim hinek xal, hinek nakokî mane, ew jî bi gumana min dema pêş de wê çareser bibe. Ez nikarim bêjim wela Lêvegera siyasî bi temamî hatiye erêkirin, lê ez dikarim bêjim piraniya mijara rêveberiyê hatiye erêkirin navbera her du aliya de. Gavnê kêm zêde wê mane yanî mijar in wê cîbecî bibin lê heta niha bi dawî nebûwe. Lê ez geşbîn im ew tiştê mayî jî pirsgirêkê mayî jî ne pirs ne astengiyê mezin in. Em ê her du alî jî bi îradek xurt em ê tecawiza wê wa pirsgirêka bikin û ew jî wê bi serî bibin. Gelekî baş e. Lê partiyên li derveyî we wê di nava wê lê vegera siyasî de cih bigirin yan na? Hûn li ser wê meselê jî axifîne? Partiyê dervî her du aliya eger min fêm kiribê. Belê meselen gelek partiyan e meselen partiya pêşverî û partiya El Wehdê ku yanî hûn wê ew ê bibin beşek ji lêvegera siyasî? Belê kak Dilbixwîn em wek tu dizanî yanî em ser bingeha rêkeftina Duhokê ew îş dikin. Ji xwe rêkeftina Duhokê ew bingeha sereke ye kêm zêde xal kêm dibin zêde dibin gor zerf û qonaxê em tê re derbas dibin îro ew tê de tê meşandin lê wek hatiye naskirin jî em jî û raiyê vê vê diyalogê dike dewleta Amerîka dane naskirin ku nisba yanî serê 50% her alîkî êdî di wê mesela dî de jî ev kesê dervî Encûmena Neştîmanî Kurdî dervî yekrêziya yanî ehzab partiyê Yekîtiya Neştîmanî ew mijarek dî ye bi gumana min a niha diyalog di navbera her du aliya de lê ev partiyê dervî her du aliya bi gumana min hê neketine di guftogoyê de ka wê cihê wa li kur bê ka wê çawa bên wê li kî alî bên wê li vî alî li aliyê dî bin ez dibêjim negiha wê wê meselê Lê em jî wek Encûmena Neştîmanî Kurdî tu tu problem ce me nînin hemû partiyê siyasî ku tevlî vê projê bibin, tevlî vê diyalogê bibin, cihê xwe di pêşerojê pêşeroja vê tîfaqê de bibînin. em karibin hemû bi hev re bikin, helwestekî ku em karibin bibin beroşek hemû partiyê tevgera siyasî tê de kom bikin û em wê çaxê em bêjin me yekrêzî û yekîtiya hemû partiyê siyasî li Kurdistana Sûrî kir û em dîsa ez wê dibêjim em karibin bibin berevan ji bo mafê gelê xwe li Kurdistana Sûrî û di pêşeroja Sûrî de jî êdî gelê me bêmaf nemînê ji ber vê vê meselê. Ez dixwazim tiştî bêjim kak Dilbixwîn. Îro em di meselek mesîrî re derbas dibin. Eger ti ewa me nîne li ser meselê zerfê mewdûî navdewletî lê em Kurd ji me tê xwestin wek tevgera siyasî ji me tê xwestin em zerfê xwe yê zatî em pêk bînin. Ev belkî em nekaribin rolê li qerara navdewletî bikin di aliyê Sûrî de yan di aliyê mafê gelê Kurd re, lê ji me tê xwestin em jî wek tevgera siyasî em zerfê xwe yê zatî pêk bînin ji bo em bibin hêzek di navbera nav muadela navdewletî de û em jî karibin bibin hilgirê mafê xwe di pêşeroja Sûrî de. Ev ji me tê xwestin mesûlîkî tarîxî jî di fikra me de divê em vê meselê pêk bînin û li ber çav bistînin û em hemû jî Her kî ji aliyê xwe jî em berjewendiyê miletê xwe, qediya miletê xwe deyn pêşiya xwe, dûrî berjewendiyê kesayetî û hizbayetî. Belê. Gelekî spas. Muhsin Tahir, endamê Polîtbîroya PDK-S'ê ji Qamîşlo mîvan bû.